Li navenda Baqîxwedo Açand û Hunerê li Kobanê pêşengehek tabloyan hat li darxistin ji alî Yekîtiya Ragandina Azad ve. Sû pênc rojnamevan ji her çarparçeyên Kurdistanê beşdar bûn û wêneyên xwe şandin. Ji 965 wêneyan sû 7 wêne hatin hilbijartin ji bo werin pêşkêşkirin. Li gor endamên Yekîtiya Ragandina Azad armanca wan ji vê pêşengehê gokar û xebata rojnamevanan bidin nîşan û bibe wek destekdayîn ji bo gokarê wan bîtir xort bibe. Herwiha wêneyên ku hatin pêşkêşkirin xebat û êşin gelê Kurd li Kurdistanê dide xuyakirin. Li ser pêşengehê Ehmed Mihemed endamê Komîta Amedkar a pêşengehê ji dengê Amerîka re axivî. Wek Yekîtiya Ragandina Azad menevî erkekî herî serekel ser milê medkevik em jî wek rojnamevan wek ragandinek azad em berxwedaniya gelê xwe Kurd em bidin diyarkirin ji raya giştî re û hem ji çapemeniya giştî re. Armanca me serekel ji vê pêşengehê em karibin berxwedana gelê me Kurd sedê sala dike em karibin ji nû rêvejîn bikin dakî milletê me bizanin bi çixa ferman çi qeseyê êriş çixa berxwedanî ji alî gelê Kurd vedegire. Ji saet 11 sibê ta 5 êvarê pêşengeh deriyê xwe vedike li pêşiya welatiyan. Bi seda welatiyên Kobanê berî xwedan navenda Baqîxwedo û li tabloyan tamaşe kirin. Merwan Elhusên welatiyek ji Kobaniyê diyar kir ku wêne tenê êşigê didin xuyakirin. Wek ew dibêje di Salaborî de gelek rojên kêfxweşî di ser Kurdan re derbas bûn. Lê wî kêfxweşî nedît wêneyê de. Ev pêşengeha tiştekî pirî xweş e. Wêneyê wên giştî ê berxwedaniyê û êşikê Kurdan têde heye. Lê me dixwast wêneyê wan ê serkeftinê û kêfxweşbûnê Kobanî û ê Kurdan her çarpartî Kurdistanê têde hebe. Pêşengeh berî ku li Kobanê were pêşkêşkirin li kantona Cizîrê li bajarê Qamişlo hat li darxistin û armanca endamên Amedkar ji pêşengehê re ku karibin li dervayê Rojavayê Kurdistanê jî van tabloyên xwe bidin pêşkêşkirin ta ku civaka Kurdî bi hemû dinyayê bidin naskirin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.